Bi sedema bombebarankirina axa herêmê ji layê hêzên Tirkiye ve, beşek ji cihên şînwara li sinûrê qeza Zaxo û Amêdî û Akrê ziyaneka mezin bi wan ciha ketiye û xelkê wan jî dilgiran in û dibêjin eve metirsiyeka mezin e bo ser xelk û axa Kurdistanê û ev hêrişkirina ji layê supayê Tirkiye bihêne rawestandin. Berdewam di bin bombebaranan de ye, yanî şînwarên wê wê deverê heta radeyekî baş ji nav çûyne, yanî 60% bêjîn şînwarên wê hem ji nav çûyne hem metirsiya ji nav çûnê jî li ser hemûyan heye. Ji ber ku topbaran e berdewam şer û pevçûn in. Supaya Tirkiya jî helbet bêwijdan e, ji bilî kuştina mirova ageh ji hindê nîne jîngeha Kurdistanê, keltûrê Kurdistanê, mêjûya Kurdistanê evê tiştê henê ji nav bibetin. Bi wan gelekî bi sanahiya cihê şînwarî jî bikete armanc. Wekî me gotî yanî Supaya Tirkiya hedefên wê diyar in. Ji bilî şerekê însanî, şerekê mirovî di şer gel mirov diketin, şerê jîngehî û şerê mêjûyî jî diketin. Ji bîr nekeyin. Hez diketin daîmen mêjûya Kurdistanê wêran biket û ji nav bibete. Welatiyê wê minteqê me, devera Berwarî Bala, rastî zerar û ziyan gelek in derheqê miletî de û cihê geştyarî û yê siyahî û yê şînwarî jî. Yanî heke tu Bexdayê li qezaza xwe dest pê bikeyî û heta çiye nahiya Kanîmasê gelek cihê tên yê geştyarî ne û cihê şînwaran e û cihê meselen ehdasêt ser vî miletê Kurd hatîn yê tê de heyîn. Rêveberê şînwarên Duhokê jî dibêjît gelek cih hatîne bombebarankirin belê ta noke ziyanên wan nizanîn çunkî ta niha negehiştîne wan ciha. Nîve ev şerê vê dawiyê ku çêbû di navbera çekdarên pkk û Supayê Tirkiye bûye egerê wê çendê ku gelek zerar û ziyan bigihine ew xelkê di wê navçeyê dijîn û li wan gundayê ev ê bi taybetî li ser her sê nahiyê ku her sê qezayên Akrê û Amêdiyê û Zaxo gelek cihê şînwarî jî bi mixabinî dikevine di nav sinorê şerî de dîf ev data û zanyariyê ku gehiştîne me pitirî 79 cihê şînwarî ne. Roj bi roj ev sinore ku berfireh bît bêguman bîte egerê wê çendî ku gelek cihê diyê şînwarî jî bikevine metirsiyê de. Lê bi mixabinî li ber ku ev şer noke di vî sinorê de em bi diristî negehiştîne van cihê şînwarî bizanîn ku ew ziyanê ew zerar û ziyan çi ne. Lê dîf wan zanyarê gehiştîne me ku hindek van cihane hatîne bombebaran kirin û gelek dewrûberê van cihê şînwarî hatîne sotin bêguman ev e dibîte wê egerê ku bibîte têkdana van cihê şînwarî. Dihête diyarkirin ku 79 cihên şînware li sinûrê parêzgeha Duhokê ziyan pê gehiştîne bi sedema bombebarankirinên wê deverê. Bêdengiya hikûmetê jî bûye egerê çolkirina gelek mal û têkdana siruştên Kurdistanê û cihên şînwara. Merwan Yehya Şar, Press, Duhok.